Gelo K2-18b dikare bibe erdê duyê jiyana mirovahiyê? Em ê li vê vîdyoyê de bas ji sîstema K2-18b bikin. Her ji destpêka mirovahiyê, li dema ku mirovên li işkeftan de mêzey esmanan dikirin, hizrîneke xeyalî bo jiyan li dervê erdê hebûn. Zêdetirîn pêşkeftina mirovan li astrolojî û lêkolînên gelek micid û hûriyên vê dawiyê jî, çavkaniya xwe ji xewin û xeyala mirovên herî berê wergirtiye. Heta niha çendîn lêkolîn li ser bûna jiyan li dervê erdê û li ser gerokên din hatine kirin. Bi hezaran fîlm û wêneyên UFO li ser torên civakî hene û rastiya wan nehatiye erêkirin. Jiyan bi şêwazên ku em hezir dikin gelek taybetmendiyên xwe hene. Lêya herî giring, bûna av, oksîjen û hîdrojen wek mertalê berevanî ji vê gerokê wek qata ozon a erdê û herwisa meydana mıknatîsî û gera gerokê li demeke biwec bo peydabûna şev û roj û çendîn mijarên din hewcehî hene. Li vê dawiyê de bas ji gerokek li sîstema rojî ya bi navê K2-18b tê kirin û li vê gerokê de av û hîdrojen heye û li devereke taybeta esmanî de ye û NASA vê deverê bi navê kembera jiyan binav dike û li devera stêrka sor a bi navê Red Dwarf Star digere û neh qatî erdê ye û 120 sala nûrî ji me dûr e. Ew cûra geroka ya sîstema roja sor a K2-18b li rêzbendiya gerokên hêşin de cihgirtiye û ji dû peyvên hîdrojen û oşin pêk hatiye û li wan cûra gerokan de esmanê vê bi berge an qatekê stûr ji hîdrojenê hatiye dapoşîn û hilma avê li qatên jêr hîdrojenê de hene. An av bi şilî li ser rûkê wê gerokê de heye. An jî bi sedema sir û seqema jêr sifrê bi pêvera Selsîyûsê cemet an bûze. Girîngiya geroka sîstema roja K2-18b zêdetir bi vê sedemê bala astrolog û biyologan bo aliyê xwe rakêşaye û li vê gerokê de ew yêkaye û gaza metan bi qasekî zêde li esmanê vê de heye û bi tenê jîndar vê gazê berhemtînin û kêmiya amonyak jî nîşaneyek bo rewşeke baş bo hebûna jîndaran e û ew didin xuya ku deryayeke av li jêr qata hîdrojenê ya vê gerokê de heye. Lê ji hemûyan balkêştir ew yêkaye û li dawî lêkolînan de hatiye zanîn û maddeyek a bi navê dimetal sulfide bi formûla kîmyaya C2H6S2 û bi kurdî DMS tê gotin li vê gerokê de hatiye peydakirin û bi tenê bi rêya fîtoplankton an bi kurdî qewze an giyayê beqê tê naskirin û bi xwe oksîjenê berhemtîne û destpêka jiyana jîndaran li ser erdê bi wan destpêkiriye. Lê bi qasek ew geroka dûr e ku hêj derfeta zanîna rewşa vê gelek kêm e û ew zanyariyên nû jî li jêr sîbera teleskopa James Webb Space de hatine peydakirin. Bi vê pêkê dilê mirovan bo peydakirina jiyanek bilî erdê geş û xweş dibe. Niha mirov li pey wan zanyarî û datayane ye ku yekem peyda bike li valahiya esman de bi tenê nine û ji aliyê din rihê bilindfirîna mirovan bi qasekê bilind bûye ku erdê wek malekê dibînin û hewcehî bi peydakirina kesên din û peywendîgirtin digel jîndarê wek mirovin. Dema ku mirov mêzey coş û xroşa mirovên zana û seha peydakirina jiyan li cihên dûr ji erdê dikeve û çawa dixwazin mirovahiyê bi cihên din bibin, dilê mirov dikele. Ka dê çend xweş be, kesên cuda ji xwe li erdek din de bibîne. Li halekê de ku dilê mirov bi nûçeyeke wiha dikele û dilxweş dibe, rastiya jiyan li Kurdistanê wek birûskekê mirov haydar dike û ji bîra te neçe dû li ser axek dijî û çar aliyên vê biryara nemana te dane. Mirov re dibe pirsyar, gelo mirov hêjayê vê yekê ye û li cihek din de bijî, an her dibe heta nebe mirovek bi wateya tevav mirov her li ser wî erdê be. Li halekê de ku mirov hezir li jiyan li ser gerokên din dike, cerde û rewdaneyên çeqel û gurên birsiyên rejîmên xwînmiş bi tenavên bidarvekirinê li pey girdena birayên me û çavsorên xwînmiş
لپی خوشکن ما لکردستانا داگیرکری ده دگرن. جیانا جوانین کرد بسحا بلندا مروواهی لجیر دارا سیداریان بداوی دبه و چاوین وان رو به اسمانکیه و دخواستن مروواهی لوانده ببینن لی هنک هوین بناو انسان هزرین و نفسا بلندا وان کشتن. هلبسته زاگروسی چیا هاتا بیرامن کو حوجه دبینم بشکی وی بوه بیجم واره می تو ای جوان دخوا چیکه بوم ولاتی کردستان ایشاندن دلی برینداره ما کردان او درد گرانتر جباره گلان ام دفکرن سر همو ما فی انسان سر پاشا روژا ناو گالاکسیان سر پاشا روژا کردستان و او انسان زندان بنچافگرن بدار وکرنان سر شر اتم و پاشا روژا جیهان سر بی خودیتیا دجمن و یک جوان سر مافی همو گلیمایی سر اردان سر وان گالاکسیان بو جیان تف انسان نان کو بجین و آف کو ساخ بن بو خیزان سر نفس مایی ناو دردان سر رونیکین کو درجن جوان چاوان سر دردوان کسین بیچارین کردان زاگروس هنگی دبه مرووی کهکشان وقتی وی هبه کردستان لخاکا جیهان و لداوی سپاسی لودکیم کو لطورن جواکی ده مدشوپینن و بلایک، کومنت و سابسکرایبین خواه هیزک زیدتر ددن ما کو بکارن برهمن باشتر، زیدتر و زانستیتر پیشکشی و بکن.